Piştî banga rêberê PKK Abdullah Öcalan ya seferberiyê li aliyekî welatî diçin ser sînor û çalakiyan li dar dixin, li aliyê din jî li bajar û navçeyan bi çalakiyên cûr be cûr êrişên çeteyan şermezar dikin. Li navça gevera Culemergê piştî cenazeyê endamê YPG Vahap Kapar ku di êrişên çeteyên Daişî de jiyana xwe ji dest da bû hat veşartin, ji bo şermezarkirina êrişên li hemberî Kobanê ciwanan çalakî li dar xist. Polîsan müdaxaleyê çalakiya ciwanan kir û bi bersivdayîna ciwanan pevçûnên derketin heya derengiya şevê dewam kirin. Li Êlihê ciwanên li taxa çay hatin cemhev bi armanca şermezarkirina êrişên Daişê yên li dijî Kobanê meşek meşaleyê li dar xistin. Di meşa ku heya ber parka Mele Abdullahê Timoqî ya li taxa Yeşîltepe dewam kir de bi duruşmeyan êrişên çeteyan ên li ser Kobanê hatin şermezar kirin. Endamê rêxistina Partiya Herêman a Demokratîk a Wanê Musa İtah jî daxuyaniyek da û diyar kir ku Kurdê piştgiriyê bidin gelê Kobanê û êrişên çeteyên Daişê yên li ser Kobanê şermezar kir. Bu Ramazan ayında da yine İslamiyet'in değerlerine, Orta Doğu'nun bütün değerlerine aykırı davranan, insanlık değerlerini tanımayan. Endamên Cemiyeta Rojnamevanên Azad jî ji bo piştgirî bidin berxwedana gelê Kobanê li pêşiya avahiya Rojnameya Azadiya Welat li hev kom bûn û berê xwedan sînorê Rojava. Xebatkarên weşanên aramê, Azadiya Welat, Etîk, Ajans, Prodüksiyona Pel, Belavkariya Firatê û Gün TV'yê tevlî daxuyaniyê bûn. Rojnamegerên Cemiyeta Azad ve em diçin û em ê wê derê daxuyaniyekî berfireh bidin. Li ser navê rojnamevanan Heqî Boltan êrişên çeteyan yên li ser Kobanê şermezar kirwanî ziman ku ew ê ji bo piştgiriya bidin gelê Kobanê biçin navça Pirsûsê. Hemû serhildêranin taybetî êrişê ku li ser Kobanê em piştewanin û em li dengê wan em ê bi hemû qadan Piştî daxuyaniyê xebatkar û endamên çapemeniyê bi tilîliyan û çepikan ji bo biçin Pirsûsê birêketin. Li aliyê din dê sibê jî li Amedê bi armanca şermezarkirina êrişên Daişê yên li hemberî kantona Kobanê meşekgirseyî bêldar xistin. Meşa ku dê di pêşengiya tevgera jinên azad û demokratîk di saet 21 de were li dar xistin dê ji parka Qoşolî dest pê bike û heta parka Anetê ya semta ofîsê dewam bike. Li Mêrsînê jî ketkar û ciwanan jî daxuyaniyek dan çapemeniyê û êrişên Daişê yên li hemberî kantona Kobanê şermezar kirin. Bu katiller kollanıp korunurken Rojava'da yaşayan başta Kürt halkı olmak üzere her etnik kökenden ve inançtan insanların kurmuş oldukları demokratik kantonlara ise kanallar kazılmakta, tel örgüler çekilmektedir.